Vara Perxudres Podcast'te. Ben akademik kariyerimi 1992'ye kadar Boğaziçi Üniversitesi'nde devam ettirdikten sonra bir ara Ankara'ya gittim. Yani hükümet üyesi oldum. Türkiye'nin idaresine de karıştım. Çeşitli görevlerde bulundum. Başbakanlık Başdanışmanlığı, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlığı, bir dönem ekonominin koordinasyonunu yüklendim. Ondan sonra da milletvekili ve Dışişleri Bakanı oldum. Emre Gönen Sayî hêla mala bavê wî Selanik, hêla mala diya wî Cizîr, Stenboliyekî sedsala bîstan e û sal 2026 navê wê Hayata Açtığım Yelken bi Tirkî kitaba xatirayên xwe derxistiye. Di Kokên Cizîrî da Emre Gönen Sayî kurê qîza Abdurrahman Samî Bedirxan e û dibêje diya min li ser tebiata mina bi hêrs û herb tim digot tu mîna Bedirxaniyên îsyankarî. Bûye medyakar Emre Gönen Say, bûye akademisyen, bûye ekonomîst, bûye dîplomat ketiye siyasetê. Tim mîna Tirkan, pir hindik be jî car caran mîna xarziyê Kurdan. Sala 1960 berî li Tirkiyeyê derbeya eskerî çêbe, Emre Gönen Sayî li Üniversiteya Kolombiya bûye û bi hereketa telebeyên New Yorkê ew jî rabûye çûye hikûmet protesto kiriye. Wan çaxan hikûmeta Tirkiyê bi fotoğrafan bi wan telebeyên li protestoyê hesiyaye û nas û dostên di hikûmetê da gotine mava ne Emreyê me ye, ne Gönen Sayê Emre ye. Ew tiştên wanî tiştên bi vî rengî nakin ku. Emre Gönen Say di xatirayên xwe da dibêje Gönen Say Emre bi ti şeklî ti carî nediçû protestoyan lê Bedirxanî Emre dikaribû serî rakira. Karûbarên heyatê, siyaset, ticaret, kenûkêf, feqîrî û felaket, zengînî û dewlet sal bi sal derbas bûne û sala 2000 navê Emre Gönen Say seba meqamê Reîsî Cumhur hatiye gotin. Rêberê hikûmeta wê salê Bülent Ecevît bo wî meqamî dîplomatekî çitol lazim e tarîf kiriye û bi wê tarîfê her kesî gotiye nîşan û îşaret giş li ser Emre Gönen Sayîn. Bes li şuna wî Ahmet Necdet Sezer bûye Reîsî Cumhur. Li ser vê rewşê Emre Gönen Say di xatirayên xwe da dibêje min got herhal ji ber Kurdbûna min nexwastin. Lê dibêje ez paşê elimîm ku îstîxbarata Tirkiyê tew jî Kurdbûna min nizane. Belkî dibêje Emre Gönen Say, belkî Süleyman Demirel Kurdbûna min zanibû. Tiştek ji wî nedifilitî. Süleyman Demirel bi hiş û hafızaya xwe ya saxlem Kurdbûna Emre Gönen Say zanibe jî nizanibe jî xatirayên wî raber dikin ku ji dewra Osmanliyê heta vê dewra vê Cumhuriyeta Tirkiyê heta niha jî Kurdbûn ya li îsyanê ye ya li nîsyanê. Kurdbûna xwe hîs bikî qebûl nakî zilm û zordariyê û serî radikî. Kurdbûna xwe bîr bikî nîsyan, nakî îsyan. Ha Emre Gönen Sayê Stenbolî, ha Emre Gönen Sayê Selanikî, ha Emre Gönen Sayê Cizîrî. Ferq nake.